مینا هەموو سەرکردەیەن ڕێخستنێن تەرۆریستی یەن کۆژئالیە هێزên ئەمریکا بەری بداوی هاتنا ویلایەتا یەکەم یا سەرۆکên ئەمریکا کۆ دداویە ویلایەتا یەکەیە جۆرج بوشێ دووەم ئەبوو مصعب زەرقاوی دەستێ ڕاستێ یە سەرۆکی ڕێخستنا قاعیدەش ئالیە هێزên ئەمریکا هاتی کوشتن و بەری بداوی هاتنا ویلایەتا یەکەم یا باراک ئۆباما ئوساما بن لادن سەرێ ڕێخستنا تەرۆریستی یا قاعیدەش ئالیە هێزên ئەمریکا بە هاتی کوشتن دۆژی و بەری بداوی هاتنا ویلایەتا یەکەم یا دۆنالد ترامپ سەرێ ڕێخستنا تەرۆریستیە داعشێ ئەبوو بەکر بەغدادی ji aliyê hêzên Amerîka ve hatiye jinavbirin. Piştî çend çirkeyan ji twîteke Trump sibeha ekşemiyê ku bûyereke mezin rûdaye koşka spî eşkere kir ku wê Trump li dwanekê bide ku alavên ragihandinê ji aliyê xwe ve hin amaje dan derbarî egera kuştina serokê Daişê Ebû Bekir Bexdadî ku Newsweek ji hin jê derên nêzik ji hêzên Amerîka bi êrîşekê ji bo armançkirina Bexdadî rabûne piştî erêkirina Trump lê ser wê prosê beriya hefteyekê ji wê yekê. Herwiha berpirsekî pilebilind yê Pentagonê gotibû ku hevdemî firîna firokên hevpeymaniya dijî Daişê li ser bajarê Idlibê li Sûriyê ku Bexdadî armanca Prosak nehênî bû li bingeha dawî ya tundrewan li Sûriyê ku hin jê deran jî gotibû ku serokê Daişê di wê prosê de hatî kuştin û dest bi dîvçûnê ji bo tekezî li ser wê yekê hatiye kirin. Ji aliyê xwe ve tora Fox News got ku Amerîka lîkolînan dike li ser perçetermê Bexdadî û tora CNN gotibû ku istixbaratên Amerîka alîkarî di destnîşankirina cihê Bexdadî de kirine li Bakurê Sûriyê. Berpirsekî leşkerî Amerîkî gotibû ku eger heye Bexdadî xweteqan dibe berî ku bêgirtin ew jî biriya cilên wî yê mayîn kirî ku li gundê birîşa lê Idlibê ew jî ku hejmareke grûpên tundrew li wê deverê dimînin ji wan jî grûpa Hurrasdîn ya Kopasewanî li Bexdadî dikirin. Kanala NBC ya Amerîka di vê derbarê de gotibû ku hêzên Amerîka ew avahiya ku Bexdadî têde bû bi temamî rûxand berî ku dest bi prosa danheva belgeyan bikin ew jî biriya daketina asmanî. Ji aliyê xwe ve televîzyona fermî ya Iraqê ragihand ku ew ê girtiya vîdyoyên wan êrîşên Amerîkayê belav bike û amaje kiribû ku istixbaratên Iraqê jî alîkarî bi wê êrîşê re kirine di destnîşankirina cihê Bexdadî de. Hin jê derên ewlehiyê Iraqê eşkere kirin ku wan tekezî ji nav Sûriyê wergirtine derbarê jinavbirina Bexdadî. Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan dazanîn ku firokeyan ji bo dema yek dem ji mêrûsî xulekan ji şeva şembê li ser yekşembê armanca hin grûpên tundrew nêzik ji Daişê li parêzgeha Idlibê kirine ku di encam de neh kuştî hene ku heşt firokeyan beşdarî di wê êrîşê de kiriye li derdora gundê Barîşe ku armanca xanî û otomobîlekê hatiye kirin. Welatê Îranê jî dazanîn ku jêderên wan li Sûriyê ji wan re diyar kiriye ku Bexdadî hatiye kuştin ji aliyê berpirsên rejîma Sûriyê yê ku zanyarî bi awayekî meydanî ji wê deverê wergirtine. Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê ya ku bi navê Daişê tê naskirin, rêxistineke çekdarî Selefî cîhadî ye, armanca wê li gornerîna endamên wê vegerandina xîlafeta Îslamê ye û bicihkirina şerîetê ku bêhtir li Iraq û Sûriyê ji sala 2014 ve cih girtin, herwiha li Başûrê Yemenê û Lîbya û Sîna û Azwad û Somal û Nîjerya û Pakistan û serokê wê Ebû Bekir Bexdadî bû. Ji bilî cihgirtina Daişê li Iraqê û kontrolkirina parêzgeha Musilê herwiha valahiya ewlehiyê ya di encama şerê lê Sûriyê rûda bû egera derbasbûna terorîstên Daişê li hin deveran li Sûriyê û karî bû bajarê Reqayê ji xwe re dagîr bikin bi temamî serbarî hin deverên dî li Sûriyê. Rêxistina terorîstî ya Daişê navdar e bi teqînên terorîstî yên biriya xwekujan û barhilgir û otomobîl û motorên mayîn kirî, serbarî belavkirina wêne û vîdyoyên awayên hovan e ji kuştina mirovan re, mîna serbirîn û şewitandin û kuştina bi kom, serbarî zindankirin û işkencedan û lêdana bi qamçiyan. Serbarî wê yekê, revandina jinan û bazirganî bi wan kirin. Bi taybet dijî jinên hilgirên Olendî ji bilî ola Îslamê mîna kiryarên ku li Şingalê kirin derheqê jinên Kurdên Îzîdî û deverên Athûriyan û Xristiyanan li Sûriyê. Herwiha revandina zarokan ji bo leşkerkirina wan li ser ramanên xwe yên tundrew. Piştî berfirehbûna Daişê li Iraq û Sûriyê û kiryarên hovane yên ku encam dan di navbera 2014 de û 2015 de hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê hatî damezrandin bi serkirdayetiya Amerîka û karî di dema nêzîkî 4 salan de
داعشê bêbandor bike ku şerê bejayî yê dijî wan terorîstan hatî kirin bihtir bi ciwanên Kurdan yên pêşmerge û yên beşdar di nav hêzên Qesedê de û hin endamên artêşa Iraqê hatî kirin. Bi alîkariya asmanî ya heman hevpeymaniyê ya ku hejmarek welat tê de beşdar bûn ji wan jî welatên Erebî û Ewropî. Bi hezaran ji malbatên Daişê di kampên Qesedê de dimînin serbarî bi hezaran girtiyên Daişê di zindanên Iraq û Sûriye û Qesedê de. Ew jî ji hejmarek welatên cîhanî ne û hin ji wan welatan razî nabin li ser vegera wan ne ji bo welatê wan û çarenivîsa wan taneha nediyar e û metirsî heye ji reva wan ji ber gelemşeya ku niha li deverê rû dide. Serê rêxistina terorîstî ya Daişê an ku wekû endamên wê grûpa terorîstî tînin ziman, xelîfeyê Daişê îro hatî tunekirin û lîkolîn li ser termê wî tê kirin û biryar e demjimêr 5.5 êvarî nûçeya kuştina Bexdadî bê piştrast-kirin. Mîna hemû rêxistinên terorîstî yên dî piştî lawazkirina rêxistinê serkirdeyê wê tê kuştin, lê ew rêxistin berdewam dibe didan heva hêzên xwe yên berbelav û hewlajin û avakirina xwe dike û hin caran bi navên nû vedigerin holê û çarenivîsa Daişê wê di demê bê de bênaz kirin. Şêrîn Kîlo